Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Rastî ev demek dirêj e. Ket nêzîkî sê salan e serokatiya me xeber jê nayê digirtin. Niha çawa ne rewşa wê ti xeberê me yê kesê jê nînin. Ji bo wê jî heya em xeberekî ji serokê xwe negrîn, heta em cabekê jê negrîn, em ê nav çalakiya de bîn, çalakiyê xwe jî em ê berdewam bikîn, heta dawiyê jî em ê berfireh jî bikîn. Ji xwe ji dû de dîsa gotin erdhej çêbûye milê Îmralî. Bawer bike ev erdheja hatî çêkirin bi destê însana hatiye çêkirin. Dixwazin me hindekî hem bielimînin hem jî me sozik daye ji bo rêbertiya xwe. Em dîsa soza xwe dibare dikîn. Heya em serokatiya xwe fîzîkî nav xwe de nebînîn. Çi cureyê çalakiye hebe, çi cureyê serkeftinê hebe, em çawa bikarî em ê li ber xwe bidîn, em ê ji bo serokatiya xwe bikîn û em nahêlîn tiştî wisa jî çêbibe. Em dîsa banî wa dikîn. Bila demekê nêzîk de xeberekê ji bo serokatî gelê Kurd re bêjin. Ta em tiştekê serokatiya xwe nezanîn em ê nav çalakiya de bîn. Em dîsa dibêjî serkeftin, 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 bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî.